Nîzam Canûrî endamê Mala Jinî Xerbî Kantona Cezîrê. Ji xwe karê min ez di îstilamata de min reception ê tên ê dirin ez mewaîda datînim di Mala Jinê de. Ez wek kongrastar wek jin em vê tecrîda ser Serok Apo nalet û şermezar dikin ki îro ev 20 salê Serok di nav çar dîwara de yî. Ew xwe serok ne serokê Kurda tenê, serokê dinyayê û aşîtiyê tevdî ye. Yekî wek serok ev ilmê xwe û ev felsefa xwe ek dinya giş dibêje ino ev eqlê mezin li ser û ev felsefa mezin û giş tê difikirin ino wilo zane çareseriyê bîne ji dinyayê gişî re û aştiyê û selamê û xweşiyê bîne ji dinyayê gişî re. Ketî nav çar dîwara de bi destê dewleta Tirka û bi destê Hêzên dewletê gi naxwazin ev dîmoqrasî û ev selam û ev aşîtî dinyayê çêbi, ji ber ki ilmê serok û felsefa serok dijî meslehê wan û xebata wan e. Şer tune be, wê aşîtî hebe, wê selam hebe, wê aramî hebe. Nikarin va eslîhê xwe divê ê wan şer hebe, ev dewletê ku wî girtine û xistine nav çar dîwara du ji milet û dinyayê gişî qut kirine. Divê ê wana ji war timî şer hebe, ji bo eslîhê xwe bifiroşin, ji bo teyarê xwe û her carê em dibînin bê ha çi sefeqata dikin û çi kuştin û talankirinê û mecazira dikin bes hema ji bo derdê wa ki mesalihê xwe û pera di difikirin û di di iqtîsada xwe difikirin û di iqtîsada xwe û meslehê xwe û bajarê xwe difikirin. Ne di însaniyetê difikirin, ne di di însaniyetê, ne di hiqûqê de, ne di hurriyetê de, ne di aştiyê de, ne selamê de tiştekî nafikirin. Nabêjin ino bajar tên kuştin, tên demirandin, alem tên kuştin, zarok, jin, pîr, kal, dinya giş li bingê hev dikeve, xwînî çêdibe, şer çêdibe, şerê dinyayê gişî li hev dikeve, dewlet nafikirin bes ew di xwe û mesalihê xwe û perê xwe difikirin. Em va dewleta jî ne'let û şermezar dikin, em dibêjin ne hema hemû tişt pere ne û mal in û ribh e û fêde ye. Însaniyet heye, aşîtî heye, aramî heye, selam heye, xweşî heye, wekhevî heye. Ji bo na çi ê wana ew dewletê xwe Xweş dikin. Ji bo çi dikin? Dewletê xwe û bajarê xwe dikin her tiştê teknolojiyê herî xweş. Ji ber çi? Ji ber ku ew cem xwe xweşiyê dixwazin. Bes cem xwe tenê re. Di xeyrî xwe dinafikirin. Ev tişt ne baş e, gelekî ne baş e. Em dixwazin serokê me ji nav çar dîwara derkeve û ne ê me tenê, ê dinyayê tevdî yê, ê xweşiyê ji dinyayê gişî re yê. Wek Kurd, Ereb, Siryan, Ermen, Çerkes, Çeçan, heme insan, heme netewî, heme diyanet, heme ol giş bi serok bi girêdayî ji ber ki serokekî pir bi ilmê xwe û bi zanabûna xwe serkeftî ye. Ev çend cara mihamî dikin dihawilînin giherin ba Malbata wî belkî 800,000 car çêbûye û ku mihamiyê wî naradibin giherin ba û muqabelê pêr bikin qut dikin. Yanî hew carekê du carî derfet çêkirin ino wî bibînin ew jî deh deqe bûn û 15 deqe bûn ji bona çi kanî çi sûcê wî ye. Rokê raneştî sîleh û şer nekirî çi sûcê wî sûcê wî ino çima xêrê û selam û aşitiyê dixwaze fikrik wî heye ser zanabûn û xweşiya dinyayê gişî bîne wicûdê ev cirmê wî ye çima bi însaniyetê radibû dîmoqratiyê dixwaze ev tiştaya gelekî ne baş e em dixwazin serokê me derkeve û bê nav me azadiyê jêr dixwazin û em wek jin ji ber serok timî Dibêje jin ne azad be, civak ne azad e. Em wek jin heya em sax bin, em ê bi dû serokê xwe de bin û em ê bi çalakiya de bin. Em di heyvê, di her înê de, di heyvê de, di her salê de bi hezarê çalakiya em ê rakin û em ê bikin. Ji bona heya ke em ê bi dû serokê xwe de bin û bi dû şopayî de bin, heya em wî ji hepsê derxin. Ji ber ku yekî wek wî na ne hêjayî ku di nav çar dîwara de be. Hêjayî gi biqedise û îhtîram û teqdîr jêr çêbibe û ehwilo bibe wek îlahekî ji ber ki pir zaneyî.